Ya dibê filan jî îbadet dikin. Îbadet çi ye? Tiştê ku Allah Teala gotiye bike, tiştê ku gotiye bike bike, tiştê ku gotiye neke neke. Ê îro ev tiştê ku filan dikin Allah Teala riza wî pê heye? Meze tu bê ez ê ji Allah Teala re li mêj kim. Ez ê li mêja nîvro deh rikata bikim. Bila zêde bê. Ev deh rikatê te nabine îbadet. Allah Teala gotiye tê çar rikata bike li mêja nîvro. Tu kêmtir jî bikê ne îbadet a û tu ji çaran zêdetir jî bikê ne îbadet a. Îbadet çi ye? Bê çi ji te xwest tu wê bikê. Ê îro ev tiştê ku filah dikin Allah Teala ji wan xwestiye. Allah Teala çi îbadet ji me xwestiye? Herî dawî bi wasîta Pêxemberê xwe Muhammed aleyhissalatu vesselam di Quranê de bê çi ji me xwestiye tê wê kê. Ha ha ew bû îbadet. Tu zêdetir jî bikê ne îbadet a, tu kêmtir jî bikê ne îbadet a. Îbadet ev a. Yaw di dêrê de dibe Îsa kurê Allah Teala ye. Ku dira bê bû îbadet. Di dêrê de dibe Îsa hatiye kuştin. Dibe Îsa hatiye daliqandin. Allah Teala dibê Îsa nehatiye kuştin û nehatiye daliqandin û ne kurê min e û ne ne Xuda ye, ebdê min e. Ê ka bi îbadet a. Yanî tu çi şirketekê tu bişuxilî patron dibê dibê va pakêta vî malî dêne vir tu dibê na wala zê dên me wir. Tu biya patron te kirin te nekir. Ev bû teslîmiyet na. Patron dibê filan saetê de were dibê li heşta were tu saet li dihatê. Ê tu karê bê min biya wî kir. Ev ne îtaat a. Tu li ber wî rabûyî. Bê patron di wê şirketê de çi ji te xwest tu biya wî bikê hingî em ê bê wela te biya wî kir. Îşê ku nedaye ber te tu îşekî dî bikê ji wê re nayê gotin wela min di fabrîqeyê de îş kiriye. Te îş nekiriye. Te îş bêtir xira kir. Îbadet jî ev a. Bê Allah Teala çi ji te xwest tu wê bikê. Allah Teala gotiye Remezanê, heyva Remezanê tê rojî girê. Bêna wela ez heyva Remezanê de rojî nagirim, lê ez ê Recebê û Şebanê û Şewalê, Muherremê, Zilqadê û Zilhicê tu 11 meha jî tu ser hevdu rojî bigirê ji Allah Teala re, Allah Teala wê rojî qebûl nake. Dibê min rojî di Remezanê de ji te xwestiye. Rojiya ferz di Remezanê de ye. Na wela ez ji te re di Remezanê de rojî nagirim, lê ez ê van 11 mehê dinê tev Fûl ez ê bi rojî derbas kim. Allah Teala wê rojiyê qebûl nake. Ew ne îbadet e. Ew isyanî ye. Allah Teala gotiye were di wextê nîvro de çar rekat li mêja nîvro ferz bike. Dibê na wele di wextê nîvro de ez wî çar rekatî nakim. Lê piştî ku nîvro betal bû, nîvro qulibî bû esir, ez ê hezar rekatî ji te re bikim. Ew hezar rekat ne îbadet e. Neyse dibê ku em zanin mana îbadet çi ye. Em ê îbadet ji kê nas bikin? Ji pêxembera nas bikin. Debê la ilahe illallah lê ez Muhammed pêxember qebûl nakim. Ê tu dibê Allah îlahê min e ez ê ji Allah re îbadet bikim. Ê tê çilo karibê dî ji Allah re îbadet bikê? Divê ku tu pêxembertiya Muhammed û tu qebûl bikê heta tu zanibê tê çi ji îbadetê ji Allah Teala re kê. Tê çilo kê Allah Teala çi ji te xwestiye. Ya wî dî cahil cahil ehmeq nin cahil nin kafir nin derdikevin li ser va TikToka eşkere eşkere. Eşkere eşkere fila û Yehûdiya heta Êzîdiya berê wa dine cenetê. Divê ew jî baweriyê bi Xuda tênin, ew jî dibê la ilahe illallah. Ana kafir vî tiştî bêjin eşkere. Kafirê eşkere vî tiştî bêjin normal em li wan nagirin. Ê bi navê mislimanetiyê, bi navê seydîtiyê, dirajê Quranê. Ez ê navê wî jî ez ê bêjim Seyd Kurdî, Bel'em Kurdî, kafir Kurdî. Derdikeve Divê filo û Yehûdî jî divê gotina la ilahe ew jî şine cenetê. Piştî Muhammed re welew pêxembertiya Muhammed pêxember qebûl neke jî divê ew ê hene cenetê. Ew însanê ku bêje filo û Yehûdî wê hene cenetê ew jî weke wan dibê kafir ew jî bi ware çi cehenemê. Ya Quran eşkere ye yanî. Di vir de Quran eşkere ye. Yanî ji bo ku tu fêm nekî ya divê ku tu ehmaq bê Tu dîn bê, aqilê te nebê, tu heywan bê, tu dewar bê. Yan jî dibê ku tu kafir bê, tu înatçî bê, weke şeytan. Ji ve her dua yek e. Wekî dî nîne.